Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro dudiyê Gulanê 2025 în li Brukselê saet 11 li Amedê 12 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Endamên PYD'ê bêyî azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Öcalan aştî pêk nayê. Endamên Yekitiya Partiya Yekitiya Demokratîk Muhammed Şerîf Elî banga Rêber Apo û helwesta dewleta Tirk nirxand. Eşref Elî di nirxandinên xwe de bal kişand ser van xalan. Di ser banga Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Apo re du meh derbas bûn lê dewleta Tirk tu gavek cidî neavêtiye. Gelê Kurd, sazî û dezgehên Kurdan Tevgera Azadiya Kurd gav avêtin. Divê dewleta Tirk jî gavên cidî bavêje ku pêşiya şer bê girtin. Eger dewleta Tirk cidî nêzîkî nebe wê li Rojhilata Navîn krîzên mezin derkevin. Muhammed Eşref Elî wiha dewam kir. Gelê Kurd azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dixwaze. Aştî bêyî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo çênabe. Êrişên dewleta Tirk a dagirker yên li ser çiyayên azad dewam dikin. Ev jî nîşan dide ku dewleta Tirk bi cidiyet nêzî banga Rêber Abdullah Ocalan nabe. Endamê Rêveberiya PYD'ê Feyad El Hesanî jî ev tişt gotin, Bi saya banga Rêber Apo em dikarin bi hev re bijîn. Rêber Apo bang kir da ku pirsgirêkên heyî çareser bibin lê dewleta Tirk li hemberî vê yekê jî cidî nêz nabe. Divê Ewropa bi taybetî jî CPT li dijî tecrîda li ser Rêber Apo bêdeng nemîne. Di rojekê de li Îranê herî kêm 12 kes hatin darvekirin. Rêxistina Mafê Mirovan a Hengawê raporek amade kir û da zanîn ku di siyê Nîsanê de li girtîgeha Vakîlabada Meşhedê, girtîgeha Gezhel Hesarê ya Kirajê û li girtîgeha Sapîdar a Ahwazê herî kêm 12 girtî hatin darvekirin. Di raporê de hate destnîşankirin ku ji girtiyan yek ji gilek, yek kurd û pênc jî belûc in. Her wiha hate gotin ku medya girêdayî rejîma Îranê tenê darvekirina girtiyê siyasî Mohsen Langer Nesîn ragihandiye û darvekirina 11 girtiyên din jî red kiriye. Yekê Gulanê li Kantona Firatê bi coş hate pîrozkirin. Xelkê Kantona Firatê ji bo pîrozkirina Yekê Gulanê cejna karkeran doh daketin qadan. Pîrozbahî li qada Şehîd Egîd a navenda Kobanê pêk hat. Pîrozbahiyê de Hevserokê Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem a Kantona Firatê Hadlê Hesen axivî û got, Em vê rojê li tevayî karkeran yên ku bi şev û roj bo civaka xwe pêş bixin di nava tevgerê de ne pîroz dikin. Piştî axaftinê hunermendên Navenda Çand û Hunerê ya Baqî Xido û Hîlala Zêrîn a Kantona Firatê stran gotin. Pîrozbahî bi dayîna xelatan bi dawî bû. Polêsan êrîşî girseya ku dixwestin bimeşin Taksîmê kirin, zêdetirî 400 kes girtin bin çavan. Polêsan di yekê Gulanê roja ked û hevgirtinê de bi tundî êrîş bi tundî êrîş kirin, xwendekar û rêxistinên demokratî yên ku dixwestin bimeşin qada Taksîmê êrîşî wan kirin. Li gorî agahiyên ku parêzeran dane, hejmara kesên di êrîşa polêsan a ku tevahiya rojê de dom kirin de hetin bin hejmara binçavkiriyan 400 kesî derbas bû. Hat zanîn ku di nava kesên hatine binçavkirin de neh parêzer jî hene. Hate hînbûn ku parêzerên hatine binçavkirin endamên Komeleya Hiqûqnasên Hemdem ÇHD'ê ne. Îsraîlê li Şamê derdora Koşka Serokatiyê bombebaran kir. Hêzên Îsraîlê vê sibehê derdora Koşka Serokatiyê ya li Şamê bombebaran kir. Piştî bombebaranê Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu û Wezîrê Parastinê daxuyaniyek hevpar dan. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Îsraîl li nêzî Qesra Serokatî ya li Şamê êrişek hewayî kiriye. Em ê nehêlin ku hêzên Sûrî li başûrê Şamê bi cih bibin an jî gefan li Durziyan bixwin. Desthilata Şamê derbarê êrişê de tu daxuyanî nedaye. Di sê rojên dawî de li gundewarên Şamê, bajarên Siwêda û gundewarên wê, bi taybetî herêmên ku Durzî lê dimînin, şer di navbera çekdarên xwecî û hêzên desthilatdariya Şamê de diqewimin. Fransayê êrişên li ser Durziyan şermezar kirin. Wezareta Karê Derve ya Fransayê bi daxuyaniyekê êrişên li ser Durziyan şermezar kirin û got, Êrişên li ser civaka Durziyan bandorê li tevahiya welat û dewletên cîran dike. Divê hemû êriş, hemû alî li ser şer divê divê hemû alî şer bidin rawestandin. Wezareta Karê Derve yê Fransayê bang li Îsraîlê jî kir ku xwe ji çalakiyên yêkalê yên ku dibin sedema zêdebûna rageşiya li herêmê dûr bigire. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Sohrê jî ragihand ku li Sûriyê di encama şerê du rojên dawî de herî kêm 73 kes hatine kuştin û pirraniya wan şervanên Durzî ne. Şêx Hîkmet El Hecrî ku weke mezintirîn serokê ruhanî yê Durziyan li Sûriyê tê qebûlkirin, roja pêncşemê bi daxuyaniyekê êrişên li Jaraman û Sadanayê weke hedefgirtina welatiyên sivîl a neheq û kampanyaya qirkirinê bi nav kir. El Hicrî bang li hêzên navneteweyî kir ku li hemberî bûyeran bêdeng nemînin. Faysel Yusuf, Em ê ji bo avakirina komîteyek biçe Şamê bicivin. Berdevkê ENKS'ê Faysel Yusuf derbarê gavên piştî lidarxistina konferansa Yêkrêzî û pêkanîna biryara avakirina şandeyekê ku bi desthilata Şamê re nîqaş bike axivî. Yusuf got ku wan komîteya ku biçe Şamê û hevdîtinan bi desthilata Şamê re bike hîna ava nekiriye û got, Nêrîn û pêşniyar hene lê hîna biryara dawî ya ji bo van nêrîn û pêşniyaran nehatiye dayîn. Neteweyên Yekbûyî li Bakurê Darfûrê herî kêm 542 welatî hatine kuştin. Komîserê Payebilind yê Mafê Mirovan yê Neteweyên Yekbûyî Volker Turk diyar kir ku li Sûdanê herêma Bakurê Darfûrê di nava sê hefteyên dawî de herî kêm 542 welatiyên sivîl hatine kuştin. Volker Turk got ku piştî zêdebûna şerê li bajarê El Fajarê hêzên girêdayî General Muhammed Hamdan Daglo êrîşî bajarê El Fejer û kampa li nêzîkî bajarê Abu Şûk kirin. Di encama êrişên herî dawî de jî herî kêm 40 welatiyên sivîl hatin kuştin. Berdevkê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Ferhan Haq jî ragihand ku rewşa li rojavayê welêt xiraw bûye û got, Kampa Zemzem ya li nêzîkî bajarê El Fejerê hatiye valakirin. Hêzên General Daglo dixwazin kontrola van herêman bikin bin destê xwe. Zêdetirî 400,000 welatiyên sivîl bi darê zorê ji cîh û warên xwe hatine dûrxistin. Destdirêjî, tirs û binçavkirinên bikeyfî yên li ser nuqteyên kontrolê gelekî zêde bûne. Komîteya Xaça Sor a Navneteweyî CRC jî destnîşan kir ku Di sala 2024 an de di encama şerên li Sûdanê de herî kêm 8000 welatî winda bûne. Fona Alîkariya Zarokan a Navnetewe a Neteweyên Yekbûyî UNICEF jî got ku li Sûdanê bandoreke xirab li ser bi milyonan zarokan çêdibe. Ji meteorolojiyê hişyariya baranan. Midûriyeta Giştî ya Meteorolojiyê rapora xwe ya rewşa hewayî ya dudiyê Gulanê eşkere kir û got, Li 16 bajaran wek Stenbol, Afyon, Denîzlî, Muğla, Edene, Antalya, Burdur, Hatay, Enqere, Eskîşehîr, Konya, Nevşehîr, Bolu, Düzce, Sînop, Zonguldak, Amasya, Rîze, Samsun, Trabzon, Meletî, Dîlok û Semsûrê wê baranek zêde bibare. Midûriyetê ji bo van bajarê Bakurê Kurdistanê jî hişyariya bi koda zer kir û got, Çewlîk, Betlîs, Xarpêt, Amed, Erzurum, Colemêrg, Qers, Mêrdîn, Mûş, Sêrt, Elêh, Dêrsim, Riha, Wan, Şirnex û Erdexan. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.